Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahil emin. Ev hindek axiftin min ê tey bi wan kesa demê tu dibêjî êkiş îbaretê di Xwedê bo nimûne bike ew dibêje te bira şed dilê mirovî ye. Bo nimûne zelam eger tu bêjî bira bo çi tu nivêja nakey? Dibêjin bira dilê min ye paqij e an şed dilê însanî ye. Bira tu bo çî filan heramî dixwî? Dibêje dilê min ê paqij e. Bo çi filan ha îbaretê Xwedê serferz kirî tu bo çi nakey? Dibêjin şed dilê min ê paqij e an şed dilê însanî ye. Jinêk her wesa, jinêk Xwedê hicabê serferz kirî, dersokê serferz kirî. Bo çi tu dersokê nakey serê xwe? Dibêjin manê dilê min ê paqij e şed dil e. Ev dersokanê Xwedê ser heft esman emrê jinkên misilmana diketin. Xwedê dibêjin welyadribne bixumurihinne ala cûbihinne. Bila ew ha Xîmar vêrê gotê ev ye jinê serê xwe veşêrît, patayekî mezin kire serê xwe ser singê xwe de ber tide xar, pirça xwe ji xelkî veşêrît, singê xwe ji xelkî veşêrît. Ev e Xwedê emrê bi dersûkê diketin û hicabê diketin. Hindek dibêjin nexêr şed dil e dilê însanê paqij bît xilas. Yanî tiştekî çendî seyr e. Însanê Iraqê ve dixwt haşa dilê wî paqij e dibêjtin şed dilê mirovî ye. Yê qumarê diketin dibêjin şed dilê min ê paqij e. Însanê nivêjê neket ew nivêja pêxemberê Xwedê behs ketin dibêjtin eleyhî selatû weselam. El-ahdu ellezî beynena we beynehum es-selat femen terekeha feqed kefer. Gotê ehd û soz navbeyna me û kafir e got nivêje. Her bisilmanekê nivêjê terk kir got ev mirov e ne bisilman e. Yanî însanek nivêjê naket îhtîmal e dibêje şed dilê min e bira dilê min ê paqij e û xilas. Çend tiştekê seyr e. Însanê Iraqê ve xwe dilê wî paqij e, yê qimarê dike dilê wî paqij e, yê nivêjê neke dilê wî paqij e. Însan pa bo çî ne însan ev ferzê tenê Xwedê ha Ser însanî wacib kirîne û ferz kirîne û nivêj û zekat û hec û ser jinkê dersok û îzan bila em xwe nexapînîn, em yadê bi xwe nekin gelî bisilmana bi vê axivina henê ku dilê me paqij e em ferzê di Xwedê nekey. Dilê însanî bila paqij bît û lazim e paqij bît. Bes gel wê çendî lazim e ferzê di Xwedê jî biket, nivêja biket, zekatê bidet, hecê biket, xwe ji heramî bidete paş, ev jinka henê libasekî şer'î bikete ber xwe, a dersokê bikete serê xwe û digel wê çendî em bijin lazim e dilê însanî paqij bît. Emma ferzê di Xwedê nekey. Heramî bikevîne tê de û bi hêceta dilê paqij em dibêjin ev e hîleyek em li xwe dikeyn û şeytanê hîlê li me diketin. Ji ber vê axivina henê em gelek îbaretê Xwedê dê jî dîr kevîn û gelek ferzê Xwedê dê terk keyn. Ji ber hindê ev e nama min rîsala min bi wan biradar e wan misilman ev ê vê gotina henê dibêjin ez dibêjim hûn hîlê li xwe nekin nexêr ferzê di Xwedê bike. Wacibatê di Xwedê bike û bila dilê te paqij biten Rabbul Alemin dilê me hemiye paqij ketin we xêr û başê bi rizqê me biketin amîn welhemdulillahî Rabbil Alemin.